Kamerê nêzîkî min bike Barzan. Baş e. Temaşevanên hêja. Xetera enfalan li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Çawa? Wezîrê Ewqafa Sûriyê Mihemed Ebû Xeyr Şukrî fermanek bi ayetekê ji Sûret Enfal dest pê kir. Dixwaze li mizgeftan ahenga serkeftina artêşa erebî ya Sûrî li hemberî Kurdan bê gerandin û êrişa li ser Kurdan jî weke fituhatên îslamî bi nav kir. Ji pêşnimêjan pêşnimêjên mizgeftan jî dixwaze ku her pênc ferzên nimêja rojê duan ji serbazên artêşa erebî ya Sûrî re bike. Enfal komkujiya mirovî ya herî mezin e di dîrokê de li Başûrê Kurdistanê li dijî Kurdan hate kirin. Niha Rojavayê Kurdistanê jî rû bi rûyî enfaleke din tê. Fermandarê Giştî yê HSD'ê General Mezlûm Ebdî li Şamê çavên xwe xistine çavên Ehmed Şerî û got, Ez nehatime bibim wezîrek yan jî waliyek. Ez hatime doza gelê xwe bikim. Tiştekî teslîm nakim. Ez ê bi şeref bimirim û ez ê gel û rûmeta xwe nefiroşim. Vaye vedigerim cem gelê xwe li Rojavayê Kurdistanê. Em ê xwe birdin meydanê û şer bikin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî li Şamê ev ji Serokê Sûriyê Ehmed Şera re gotibû. Niha daxuyaniyek da. Mezlûm Ebdî daxuyaniyeke nû da a niha berî werim stûdyo. Got, Em vekişiyan navçeyên ku pirraniya wan Kurd in û parastina wan xeta sor e li cem e. Dibêje em ê di parastina Rojavayê Kurdistanê de du dil nebin. Hikûmeta Sûriyê êrişên xwe yên dijwar dibêje li ser bajarê Hesekê û gundewarê wê û bajarê Kobanê didomîne. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk eşkere kir ku Kampa Hol ji şeva derbasbûyî ve rastî êrişên tund û hewlên bi zorê tê ji bo kontrolkirinê. Dibêje pasewanên Kampa Hol bi karwanên serbazî, wesayîtên zirxî û tankan rû bi rûyî êrişan bûn û neçar man vekişin. Bang li hikûmeta Sûriyê jî kir ku êrişan rawestîne û vegere ser maseya diyalogê. Dibêje Şamê bersiva tu destpêşxeriyên agirbestê neda. Bang li Hevpeymaniya Navdewletî jî kir ku berpirsyariyên xwe di parastina navendên girtina DAIŞ'iyan de bi cî bike. Serok Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li ser şerê di navbera HSD û Artêşa Erebî ya Sûrî de daxuyaniyek da, daxuyanî niha da, xwest şer were rawestandin, got, Berdewambûna şer seqamgirî û îstîqrara li navçeyê têk dide. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bang li Hevpeymaniya Navdewletî jî kir ku bi berpirsyariya xwe rabe, rê li ber zindîbûna DAIŞ'ê bigire. Her wiha dibêje, ji bo rawestandina şer û pêkanîna rêkeftinekê ew amade ye bi her awahî bibe alîkar. Eşkere kir ku rûbirûbûna serbazî tu pirsgirêkeke çareser nake û rewşê aloztir dike. Serok Nêçîrvan Barzanî xwest mafên Kurdan û pêkhateyên din di Sûriyê di destûrê de werin garantîkirin û bicîkirin. Nexşeyek me ji we re amade kiriye. Nexşe nîşan dide rewşa herî dawiyê li Rojavayê Kurdistanê çi ye. Ev nexşe a niha ye. Hûn dibînin di weke ku di nexşeyê de diyar e Kobanê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de maye, di bin destê Kurdan de maye. Parêzgeha Hesekê, Qamişlo, Til Hemîs di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne, di bin kontrola HSD'ê de ne. Dema ku ez dibêjim parêzgeha Hesekê yan jî Qamişlo em dinivîsînin, wiha hesab bikin ku bajarên din yên herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê di nav de ne. Meselen Dêrîk e, Amûdê ye, Dirbêsiyê, Tirbespiyê ewana hemû di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Lê pêşateya herî dawî çi bû? Kampa Hol. Ji bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, derket, xetertirîn cih e li dinyayê DAIŞ'î tê de girtine. Zarokên wan, jinên wan, emîrên DAIŞ'ê li kampa Holê ne. Ev kamp niha kete destê Artêşa Erebî ya Sûrî. Yanî tablo bi vî awayî ye, Sirrîn jî ji destê Hêzên Sûriya Demokratîk derket. Sirrîn nahiyeyeke Kobanê ye lê dûrî Kobanê ye. Yanî niha şer ne nêzîkî Kobanê ye, dûrî Kobanê ye lê Kobanê tiştine din lê hene. Kehrebe qut e, av qut e, rewşa mirovî li wê derê gelekî xerab e ji ber ku hûn dibînin hatiye dorpêçkirin. Tenê min xwest hûn vê nexşeyê bibînin. Nexşeya bi vî awayî ye. Nexşeya herî dawî ye. Ev navçeyên ku bi rengê kesk in, ew hemû di bin kontrola hikûmeta Sûrî û artêşa Erebî ya Sûrî de ne. Ev jî Kobanê ye, ev jî parêzgeha Hesekê ye. Weke ku hûn dibînin ew di bin destê şervanên Kurd de ye. Belê, daxuyaniyek derket, daxuyaniyeke nû derket. Kê ev daxuyanî da? Serokkomariya Sûriyê, Seroketiya Komara Erebî ya Sûriyê ev daxuyanî da. Ragihand ku di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de di derbarê pêşeroja Hesekê de lihevkirinek çêbûye. Seroketiya Sûriyê dibêje çar roj ji HSD'ê re hatine dayîn ji bo ku planekê pêşkêş bike. Got, eger lihevhatin çêbû wê hêzên Sûriyê nekevin navendên bajarên Hesekê û Qamişlo. Her wiha eşkere kir ku hêzên serbazî yên Sûriyê wê nekevin gundên Kurdan jî li gorî rêkeftinê. Ji bilî hêzên asayîşê yên ku xelkê navçeyê bin, tu hêzeke çekdar dibêje li wan deran namîne. Serokatiya Sûriyê dibêje birêz Mezlûm Ebdî bang li Mezlûm Ebdî dike dibêje birêz Mezlûm Ebdî wê berbijêrekî ji Hesedê ji bo posta alîkarê wezîrê berevaniyê pêşkêş bike, her wiha wê birêz Mezlûm Ebdî berbijêrekî ji bo posta parêzgarê Hesekê pêşkêş bike û navan wê ji bo nûnertiya parlemanê lîsteyekê wê bide. Ji bo ku di saziyên dewleta Sûriyê de werin tayînkirin wê birêz Mezlûm Ebdî ev hikûmet dibêje, ev serokkomariya Sûriyê dibêje, dibêje birêz Mezlûm Ebdî wê wan navan jî deyne ji bo di dezgehên hikûmetê de kar bikin, cih bigirin wê lîsteyekê jî ji bo parlemanê pêşkêş bike. Heta niha ev Tenê daxuyaniya Serokkomariya Sûriyê ye. Di derbarê vê yekê de tu daxuyanî ji Hêzên Sûriya Demokratîk ve derneketiye. Belê berdewam dikim şervanan li gundê Tilbarût li başûrê Hesekê derbeyeke gelekî mezin li çekdaran xistin, çekên wan ji wan standin, çek desteser kirin û hejmarek çekdar jî kuştin, hinek jî girtin. Hesedê ragihand ku şervanên wan êrişeke çekdaran li ser riya Abyad Li derdora gundê Til Barût têk dane. Di wî şerî de gelek çekdar hatine kuştin û şervanan dest danîne ser hejmarek panzêr û çekên ku di destên wan çekdaran de bûn. Ev ew dîmen bûn, hûn dibînin. Hinek dîmenên din gihîştine me, şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk li Hesekê bargehên çekdarên ser bi Artêşa Erebî ya Sûrî ve bombabaran dikin. Çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî hewl dan li Qereqozax ber bi bajarê Kobanê ve. biçin lê dronên Hêzên Sûriya Demokratîk ew êriş şikandin. HSD dîmenên dronên xwe belav kirin. Ev in. Tê de diyar dibe ku hejmarek çekdar hatine kuştin û otomobîlên wan hatine teqandin. Ev dronên Hêzên Sûriya Demokratîk in, bombebaran dikin. Çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî û panzerên wan. HSD dibêje ziyaneke gelekî mezin gihîştiye wan çekdaran. Şervanên HSDê li gundewarê Kobanê jî bi rokêtan bargehên çekdaran bombebaran dikin dîmen gihîştine me. Min hez kirin wan dîmenan bibînin. Ev jî ew dîmen in. Hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje ji şeva derbasbûyî ve wan bi awayekî fermî Amerîka agahdar kirine ku niyeta HSDê heye ji derdora Kampa Hol derkeve, vê yekê jî dibêje ew neçar kirine ku wê valahiyê tijî bikin. Hikûmeta demkî ya Sûriyê ji Amerîka û ji aliyên pêwendîdar re gotiye ku ew ê Kampa Hol ku çekdarên DAIŞ'ê tê de ne îdare bike. Hevseroka Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed di konferanseke rojnamevanî de got, Li gel kesayetiyên Îsraîlî pêwendiyên wan hene û ew amade ne pêşwaziya her alîkariyekê bikin ku ji her cihekî ji wan re were. Her wiha got, hinek kesayetiyên taybet yên Îsraîlî bi wan re axifîne û ew li benda alîkariyê ne. Îlham Ehmed dibêje, Sûriyê li diyalogê nafikire, li şer û êrişan difikire.